Spas ji we re. Ev bi rastî ez kêfxweş im. Ev îro bi derketina me nav hevala, nav miletê me, nav gelê me ez gelekî kêfxweş im, ez şa me jî yanî. Lê bi rastî ez ketim hepsê bi serbilindî, va derdikevin jî disa bi serbilindî û em ê ser rêka Barzaniyê nemir em ê karê xwe bikin û bişopînin û em ê timê timê jî bikin. Ji ber ku ew rêkek pîroz e û pêwîst e ji bo miletê Kurd ku pêgînê mafê xwe. Ez ne poşman im ji ber karê min kirî û ji ber hepsê xwe ve. Ev heps car ez dikevim hepsê lê ez gelekî kêfxweş im. Îro va ez azad bime, ez di nav hevalê xwe de me û hevalê min jî min bi kêfxweş in. Ji ber ku ev jî dibînin ino em karekî me xweş kiribû di zîndanê de karek xweş hebû ji ber ku me pêdarî kir ev jî dikeve sêda miletê me hemî kesên ku dixwazin kar kar bikin ev tişkî pir baş e. Em hêvî ne ku karê girtinê carek din çênebe. Kesên siyasî xwestin kesên siyasî û ez dibêjim ev kesê girtî bi xwe yani şehîdek zindî ye. Yani gerek em lê bipirsin li kesê girtî girtiyan em bipirsin li wana ji ber ku heps mere ji dijmina re naxweze. Dijmin yani dijmin çawa mere dibîne dijmin mere ji wî re jî hepsê dîsa naxwaze. Spas.